Jor, jor û dûr. Êvareke pir xweş bû. Betty çû serdana hevala xwe Sallyê. Merheba Sally, tu şîvê dixwî? Êvar baş Noşî can Betty, bê. kerem bike tu jî were jêr. Em bi hev re xwarin bixwin. Ez, Ez bawerim li jor her tişt pir xweş e. Mero dîmen her tişt xweş dibîne. Roj li ser baxçê re diçe ava, vê saetê rengên muhteşem dertên. Pir xerîb e, heta niha ez qet nefikirîbûm. Min got qey li jor her tişt wilo cuda xuya dike. Xwezî tu bizanîbûya ku çawa xuya dike. Tu xwe pir baş, pir azad, pir kêfxweş û pir sivik hîs dikî. Pir sivik hî? Erê sivik û êvar baş benî. Êvar baş hevalno. Hûn çi dikin wisa? Min ji salê re behs dikir bê firîn tiştekî çawa ye. Ha, firîn li teveke dinyayê tiştê herî xweş e. Binêr, ez dikarim mîna pirtikekê xwe di hewaya de berdim. Ba berikê min miz dide wisa xweş e ku naye gotin. Lê ez dibêjim qey piştî wextekî win jî Tu ji min eziz dibe. bipirsî heta îro ez hê piçikekî ji firinê eciz nebûm. Nexwe bi rastî jî pir tiştekî xweş e lê niha tiştekî pir zehmet e. Wî, na, ne ewqas. Ya rast pir jî hesan e. Tu tenê perikên xwe li hev dixî û dûr e. Nexwe alî min bikin ku perikê min derkevin. Haydê, aniha dest pê bikin. Ez bawer im ku ez ê zû fêr bibim. Selî qey Tu hî ji dil dibêjî? Helbet ji dil dibêjim. Betty û Benny fam kirin ku Sally bi ra jî dilê wê heye ku bifire. Ji bilî alîkariyê tu şansekî wan ê din nîne. Binêr Sally, îşev êdî bû dereng lê belê. Em ê sibê dest pê bikin. Êdî ez li ser van deran xwe kaş nekim. Qet nehatibu bîra min ku ez ê rok bibim şeytanoke ewîl ku difire. Êdî ez îşev tişkî naxwim ji bo ku sibe sivik û xweştir bibim. Ji bo firîna xwe yê ewil. Holê! Merheba rêberê min ê firînê. Roj baş. Roj baş. Ka bêjin hevalo, ma zîro cuda xuya dikin? Ka tu hinek din qelew bûyî? Dev jê berdin. Werhasil, hûrêkî dîtin ne ku hûn perikê min çêbikin? Belê ez îşev pir li ser fikirîm. Hê. Ez ziyara ji te re bibêjim tu rê û rêçik nehatin bîra min. Lê tu benî? Ez bi şev pê ve li ser fikirîm û min tenê riyek dît ku dibe ku bi kêr bê. Her bijî pinpinîkê min hêja. Îca tu ramûsanek mezin hek kir. Oh! Wow! Lîçika şeytanoka ji mezeloqê jî xurttir e. Dawiyê perîkê min jî çêbûn. Ez difirim. Oh, dewam ke. Hadi, hadi. Piçek din, piçek din. Berxwe bide, berxwe bide. Hadi. Tu dikarî dewam ke, hadi. Piçek din. Lê belê çi heyf ku germa tavê kir ku girêza şeytanokê bihele. Çê nebû, xêlê min bi giş bi heme awê re çûn. Di jiyana xwe de ez tiştekî ser nakevim. Neka wisa nebêje Selê. Hemin em ê riyekî din bibînin, em dikarin te hînî firînê bikin. Tu, tu bi rastî jî wilo difikirî Benî? Erê Selê, elbet. Em baş bawer in ku em ê çareseriyekî bibînin. Beniyê Pinpinîk qet nedixwest Saliyê wisa xemgîn bibîne û piştî kêliyekê rêyeke din dît ku xeyalên şeytanoka me pêk bên. Ji bîr neke Selî, gava tu gihîştî wê derê hema xwe berde ku tu bişemitî. Baş e? Erê, erê hûn jî momentuya min bi kar bînin ku ez li hewayê bimînim. Hêviya min jî ev e. Hema bibêje em gihîştin e? Giran e. Tu fikrên te yek berdarî. Ez ê bifirim. Ez ê bifirim. Hadi. Biçek din. Hadi. Gava gihîşt jorê ji nişka ve hat bîra Saliyê ku ew ji ciyên bilind ditirse. Hazir be ji bo firinê. Hadi. Hadi. halê xwe kêfxweş im ku ez şeytanok im. Çawa yanî? Belê, piştî ku min ceriband, min dît ku ez nikarim bifirim. Ez kêfxweş im. Binêrim, vir ji her tişt xweşik xuya dike. Tu nikarî tu derê di nav qas nêzikî xwesayî bibî û nêzikî xwarinên xweş. Ev de ji bi rastî pir xweş e. Ax, îştaha min vebû. Ez nikarim bibêjim a min vebû heyran. Hûn kezikê firek jî pir pir zû diwestin. Werhasil hevalno, we ji bo min pir serê xwe êşand. Ez deyndarê we me. Ez dixwazim tişkî ji we bikim. Evên ku çav li yên din dikin dawiya dawî fam dikin ku ji dêvla ku bi derewan bijîn wekî xwe bijîn çêtir e. Şeytano kêzikê li ser erdê ne û esman jî ji bo moz û pinpinîkan e.